Mijara me îro Kurdên Anatolya navînin. Ew ku dere navenda Tirkiyeyê ye. Kurd bi sedan salan berê koçî wê derê kirine. Kengê texmînen navbera 400-500 sal berê gelek Kurd koçî wê derê kirine. Anadoluya navîn dema em dibêjin em qala kîjan bajarê dikin ji bo ku baş bêfêm kirin. Em qala bajarên wekî Enkere, Konya, Kırşehir, Yozgat û Aksarayê dikin. Ev hemû bajarên Tirkiyeyê ne, navenda Tirkiyeyê de ne, wekî coğrafî dema em bifikirin rewşa siyasî ya anha tam li navendê ne û Kurd teqrîben 400-500 sal berê koçî wê derê kirine. Anha hêjî yani 2026 de jî li van bajaran gelek Kurd hene. Yên ku bi Kurdiya xwe dizanin yên ku nizanin ev meseleyekî din e. Ji 400-500 sal berê re heta anha hêjî li wan deran dijîn. Berê wekî Konfederasyona Eşîran li wê derê çêkiribûn di nava xwe de. Kîjan eşîr? Wekî Reşiyan, Canbegan, Şêxbiziniyan. û ew bi Kurdî xeber didin. Hêjî bi Kurdî xeber didin. Her çiqas asimilasyonê bandoreke gelekî mezin li wan jî kiribe. Lê çend zarava bikartînin. Piranî helbet Kurmancî, Şêxbizinkî û hinek beşek biçûk bezî Kirmanckî diaxivin. 400-500 sal berê heta belkî sed sala dawî jî heta sed sala 21 jî Kurdiya wan serdest bû, ew bi Kurdî diaxivîn di navbera hev de. Lê asimilasyonê derbekî gelekî mezin li wan jî da. Em anha çima qala vê yekê dikin? Ji ber ku kovara Nûbiharê dosyayekî taybet li ser Kurdên Anatolya navîn amade kir. Di kîja hejmarê de di hejmara 175 de ku anha li piyaseyê ye. Hejmara nû. Edîtorên dosyayê Mehtap İdeli û Adem Özgür'ün. Di dosyayê de ji dîroka Kurdên Anatolya navîn heta zimanê wan, heta çand, heta kevneşopî gelek agahên berfireh hene. Li ser Kurdên Anatolya navîn kovareke derdikeve li Ewropayê bi navê bîrnebûn. Gelek kesên ku di bîrnebûnê de dinivîsînin di vê dosyayê de jî ket dane. Di vê dosyayê de jî nivîsê wan hene. Ji bo ku em bi gelek aliyan ve bizanibin Kurdên Anatolya navîn çawa çûne wir, çawa dijîne, çawa dijîn û çi dikin, ev dosya mühîm e û ev hejmara Nûbiharê mühîm e. İmkanê wê hebûn kerem bikin bixwînin.